Dem baş, ez agit yazar. Em dest bernameye kanû dikin li Ameda paytaxt li dilê Kurdistanê. Em dest bernameye kanû dikin lê bernameya me ew ê ne li ser Amedê be. Ew ê cîkî gelekî giring be. Em xwest bernameya yekemîn li cîkî pir giring. Ne tenê ji bo Kurda her wiha ji bo mirovahiyê jî pir giring e. Bernameya yekemîn me hez kir em li wê derê dest pê bikin. Lê ku derê ez ana nabêjim. Di nava vê serwenê de ev gava yekemîn e. Em ê yek caran li gemiya Urşenabî Suwarê bibe hevalên Gilgameş û derkevin raza jiyana ebedî. Yek caran jî em ê li cî û warên zerdeştê kal zerdeşt pêxember bigerin. Yek caran em ê li hespên Kîkulî Suwarê û derkevin şer û cenga giran li Mezopotamya bi nav û deng. û yek caran jî em ê bibin mora puda hepa û li pişt li bin belgeyên dîrokî bixin. Me got em li Amedê em ê dest bi bername dikin lê em ê berê xwe bidin cîkî gelekî girîng. Destpêkê em ê berê xwe bidin destpêkê. Destpêka çi? Destpêkê. Destpêka hemû tiştan. Niha ez berê xwe didim wî cihê gelekî girîng. خوشی کردستان کردستان ماکیتا دفروشی کردستان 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 خوشی Em Şamedê derketin ber bi cîkî gelekî biraz diçin. Wextê mirov dike ser riya bi rastî jî gelek tişt tê bîra mirov. Asoyeke dûr û dirêj li pêşa mirov dibe. Loma jî her destpêka rêyekê, her destpêka rêwîtiyekê kelecaneke cuda ye. Lewra her rêyek berê mirov da asoyeke çikî cuda. Me hinekî em hêdî dî nikilderî dikin lê ez dixwazim heta em biçin ciyê ku em dixwazin lê bername çê bikin. Heta wê dirê ez dixwazim hinekî sürprîz bibe. Loma jî berê me li cihê bi raz e. Ber bi welatekî wargehekî gelekî bi raz û ezoterîk ka em herin bê em ê çi bibînin. Mirovahî ji ewla ewil de her dem li ber xwe daye. Yek caran di xwentarên çiya de, yek caran jî li şarge û şikeftan de jîne. û her wiha car caran jî li hev civiyan e. Mabet û perestgeh ji xwe re ava kirine. Girê miraza destpêkê ye. Bi kelecan em ji Amedê bi rê ketin. Li rast û çepê me zeviyên bi xêr û bêr. Yên ne serî û ne jî dawî. Wexta em gihaştin gundê Xarabreşkê, girê miraza nola kalemerekî serfiraz em pêşwazî kir. Çîroka dîtina girê miraza jî bi rastî gelekî balkêş e. Di salên 1980 de cotkarekî kal yê bi navê Şewak dema cot dike, îsnê wî li peykerekî dialiqe û peyker derdikeve li ser rûyê erdê. Bi vî awayî nav û dengê girê miraza li dinyayê deng veda û çapemeniya navdewletî wanî ragihand. Rojnameya Değilmeyd, beriya şaristaniyê û beriya her tiştî. Girê miraza. National Geography, Zayîna Baweriyê. Rojnameya Guardian. Girê miraza ew ê bi qasî piramîdê Misrê balê bikişîne li ser xwe.
Ve sibem şameli derket megotan çiciki geleki balkeş o ezoterik peyus nakaz bejam elkumum le peyus dike çima navevi kurdi peyus dike em le grem razayı peşiyen mirovahiye berinyan ha 12000 sal beri peyus dit cihki vani avabkın biçime beste le kolner ser nikaş dikin beguman ner ne geleki juda hayi cihevani arkeoloji beri nivisiyi loma gelek caran ser tahmini dimeşi. Yani jibe kutu tane figürü huneki amejin figürün ajalan o vaki sembol falan çal habserhanin gelen peri amejin figürün ajalan ser nekrandının dan nikaş hinci serbe devamı kısmı gibi geleki hindik hati kolandın. O kolandıcı pişti vefata Klaus Schmidt'ci per hedi hindik demeşi. Hatta bu alaven geleki biçuk veken vejin alave drana bu van alavana kolun belki geleki giringe burası ka kada ve beşalle kolineriye ve ki çave xo lvederinleri o tamamı çave mruvayi selvederiyi. İcare emgarın ser mesela diroka şeru o neçirvan gotne ke peşin Afrikanın nahiyi dibece heger şer diroka xoya rastin ne nevisini neçirvan eve her diroka viya derevin binvisini nave ve dere grem razayı sebep ekibi magaleki mantıkı jeyil ve dere jor darek heyi jeri dare وەکی زاینخانە دەرکەت خەڵکێ بەرێ هاتن بێ کو زەوجین زارۆکێوان چێ نەدبوو بەریان هان بێژن حتا نەها حتا بەری 20 سال بەرێژی و هینجی گەل لە کەستێ بێ وەکی جیکی پیرۆز دبینن کەسێک و زارۆکێوان چێ نەبووە دەهاتن vê derê û îbadet dikirin xwarin dida û bi vî awayî hewl dida yani wekî cîkî pîroz dîtin bêyî ku vê derê bêzanîn lê paşê piştî kolanê dest pêk piştî vê derê hat dîtin û kolan wî cê ku dara ku jor em bêjin binê vê darê xelkê xwarin çê dikir û em bêjin ji xwe re dua dikirin li binê vê hat kolandin zayînxane derket dibêje doğumxane. Tripota me ber neda, alave me em pê qeydê bikin nehiştin em têxin hundir. Gotinek heye divê hatin ji newalê û bûn xwediyê malê. Tirkiye wê divê dağdan gelmiş badakînî xwevdû. Esil lê xwediyê vê erdê vê axê emin lê mixabîn di cihê wanî de di mala xwe de em nikarin destûrên bi dilê xwe bistînin û قیدین برنامه بدلی خود چه بگو قیدی بدلی خود بگیرن لوما آنها اما ویژن به آماتوری ام و قیدی دکن اگر قصور که بیشتر نه قصور میی لورا علاوه ما نشن تریپوتی ما و تشبیه کدین ام تخنون دور ام ویاجی نکی بدنگی کی نز قیدی دکن گله تشتکار سر ویدری ورگوتن از یعنی مرف از بیشم هون هاتن وی ولاتی هاتن ویدری و تقص بی گریم رازا زیارت بکه تو کرد به هنگی خوکرجی بکه تو زلام به وکی باوی دیروکه وکی باوی مروهایه بوی هستی بیودری و تو جنب به وکی دیا مروهایه بوی هستی بیودری اف مافهمیه باوریا و هب وقتی مروف تی بیودری مروف جبر ات نگارا خو جبر جهواری خو جبر پیشی خو جبر به اصل و فصل خو مروف گلکی سر بلنده گریم رازا جگلک پرستگاهین گروور پکتین. د ناوندا پرستگاهان ده دو ستونین کور ین چکاندی هنه. نولا اف هر دو کورین چکاندی ین بلند روج شف جیان مرن قنجی خرابی سمبولیزه دکن.
بله مگو بریان ها 14,000 سال بری جخوا جهان وکی سردما قشاگرتنی سردما کوانی در باسکری پشتی 14,000 سال over de hedi dünya ve pejile yani o قشا o sakın dişe hedi kem de be o dahale o hedi xoza şunu ve zindi de be bu rejga mirov de nave xozayı de ye mirov ku filitin heri bejin ali fiziki de heri xurt o serxwe o kasana jwe dama dijwar filitin بگومان وانا خواستن شهیه کل دار بکن یعنی خواستن بین با هبو و تشتکی چه بکن یعنی مرو وقتی دشوی دمی زلام سردما بیشن نچیوانی یعنی سردما نچیوانی و برهفکاری دبیجه زلام نچیری و جنجیکا بیشن پلو پنجار و تشت برهف دکرن زلاما اجالش خوره کدی کرن اوه که امروزین سرفان کفرانه چکادی هاتی نخراندن شخوره امروزین اجاله لگوری دکانی بو بگرن خودی بکن شیریوان هریاوان گوشتیوان جه سوده ور بگره زلاما اوش خوره کدی کرن یعنی هدی دست به درباسی جیانا نشته جهید بون زلامه امروزین دست به جیانا نشتهجی کر بویره اجالوانی یعنی دست بکر یعنی حیوان اجال خودی کرن جناجی که امروزین پلو پنجاره دیدن جوان توف دیدن گنم دید گنم جوان کت عرده جبر دستیوان امروزین کت عرده شونده خبر شین هات هدی وانجی که گنم کشک گنمی کل نوا آخا لقراچا شین هاتی و یا نوا آخا بخیر و بر جهاب جداهیا بدید و وی اوایی دست به جودکاریه کرد یعنی منطق ویش مرد بیشه جیانا نجیوانی و برهفکاری در باسی جیانا خواجهی بون و بیوس دیتن جخوره مابدان پرستگاه نوا بکن هاتن یعنی قبیله بو و هم هر قبیله که قبیله روی سمبولاوی روی بو هم بیشن قبیله هم بیشن گاکوی گابوی لیلگی هم بیشن مار هیه، امروزین براز هیه، کره کوی هیه، خلنگ هیه، بدهان فیگورین آجالان سروان کارانه هاتی نقراندن، پیرهوت هیه، شیر هیه، یعنی هر آجالک فیگوری هر آجالکی وکی سمبولا قبیله که تخویا کرن. لی چه ابو پشتی 1500 سال شونده و به دست خواه به همتی و در دیسا گرتن o serüye gittin o çucuk kidine yani hinci razavi nayezanin gel yani çok az lekolin bir peş dikave hin pertir mirov malumat acı vardı alave bede sevan kevri arbeşk bu yani vaki çek bir karaniye vaki ker bir karaniye ev derdi kevin yani tebece bedeli ciye vakam bejin abi kevru nizanım tişten xışru tiştevani dernakave şberku demek ki gelleki kevne kami vakidin nabagar vakidin çeyi çütüneyi karamaya naba grem raza bedam Hesiye vedere derketin denavi girtin, testavi girtin. Testa hesiye jvede derketi uye xelke heremi hevdu girt. Evji مرو کی تاپیه که گانه تاپا ولاتی خو تخ بیلگا خو پیشیه ما ابوی هسیه پیشیه ما ابوی تستاوی ابوی ام هین سر به آخرین جبو به که
Yani civarı vani tapıya velateki. Tene neb civar be millet ji. Ku civaran de ku civar insan mirov. Yani be hazar salan peşeme her ser ve axê bûye. Ji destpêka jiyanê me got destpêka hemû tiştî. Destpêka şandiniyê, destpêka sewalvaniyê, destpêka cotkariyê, destpêka hemû baweriyan. Yani girê miraza rekanê bibêje perestegeha mirovahiyê. Yani ji Çînê bûre heta em bêjin Amerîkana başûr û Amerîkan û heta Afrikana başûr û her çar aliyê cîhanê gane berê xwe bide vê derê û vê derê wekî perestegeha xwe pejirîne. Me pirsî hinek biyanî hebû binê vê darê hin tê meditasyona dik yani li gorî turîstên li gorî baweriyê xwe hinek jê het tural dora vê derê doş dibin. Vana ne Müslümanin. Yani ji baweriyên gelekî cudanin. Herkes li gorî baweriya xwe xwe tê vê derê diçin serdemê gelekî kev em bibêjin pêşiyê xwe, pêşiyê mirovahiyê bibîrtînin û bûya wayê îbadetê xwe dikin. Taybetiyek vê derê ya gelekî girîng heye. Me xwestem dekeve cê bilind ji vê derê hinkî vê derê qedexe bû girtî bû me ala vê xwe bi tilê xwe bi kar netanî. Îja em de kesek cê bilind girê miraza dera a em bêjin ku xeltê li bin vê darê xwarinê çê dike dua dikin ew dera bi nav û deng ev darayî. Gelek nivîs seratî nivîsandin. Em bêjin kesê ku xwestî bige ji miraz û meqsedê xwe herêkî li gorî xwe bi Kurdî, Tirkî, biyanî falan tiştek ser nivîsandiyî. Paçik hindik serlê henin, pêve henin, ê nû pêvekirinin henin. Belê li bin dara li ser girê miraza. Ew cê megoza yêxane li vê derê yê. Li vê derê de ketibû. Balkêşê kesê ku zarokê wan nedibû, dihatin bin vê darê xwarin dida, xwarin çê dikirin, îbadet dikirin, dua dikir da ku zarokê wan çê divê. Paşê hate kolandin li ber darê zayînxane derket. Ev tê wê manê ji 11,000-12,000 sal û heta roja îro ev millet bê navber li vî welatî bûye. Eger navberek ketibûye ev cihê pîroz ê hatva ji bîrkirin. Loma qet nehatiye bê navber pêşiyê me 12,000 sal û heta roja îro bê navber em vê axê ser vê axê jiyanin. Bine qerejdaq li wê aliyê. Rojhilattir. Başûkanî serêkan yê paytexta Mîtaniyan li vî jêra hene yê. Nemrûd li vê aliyê Bakur dikeve. Jê hîn vê de paytexta em vê Xûriya yê. Yani her û her pêşiyê me hatin vê derê, her û her em vê derê bûnin. Urfa, Ur ji Urêtê ji xwe navekê ez bawer dikim ez nebînim ama ez bawer dikim bi Sümerî. Yani vana giş şopên kevnin şopên pêşê me gelekî şopên kur me li dîrok êştiyê. Denê me got hege tu Kurd bî û tu hat ser girê miraza û tu zilam bî tu kanî vêjî ez bavê mirovahiyê im. Tu jin bî tu hat ser girê miraza tu kanî bivêjî ez dayîka mirovahiyê im.
Ez dixwazim mizgîneke xêrê bidim we. Me cêwiyê girê miraza jî dît û havayê em were parve dikin. Bi dehan kevirên çıkandî yên nola tîpa te serî di nava axêre derxistine û silavê didin zarokê roj koyê gir. Cîkî dinê ezoterîkim. Me got sürprizê me heye. Sürprizê me devam dike. Em jî bi kêfxweşî van sürprizana were parve dikin. Cê em lê jê bi erebî divê gundê girê keşliyê yani girê rût. Li gundê keçîler heye. Lêkolîner arkeolog dibêje ev der ev jê ez dê ev kevirê ez ber serî rûniştî min. Vê derê wekî cêwiyê girê miraza pênase dike. Ana belkî pir zêde tişxuya nake destpêka girê miraza berî ku dest kolandinê bike hewqa jî xuya nedikir. Evaya kevirekî bi wekî tîpa te serî wî xuya dike. Em li jêra girê keşlînin. Esil sürpriz di bin gir de yî. An ji ber ku ev kevir xuya dike em hatin ber vê derê me xwest em vîdyo li vê derê dest pê bike. Lê wek min got ev gir serdanpê ji axa kişandî pêk hatî. Yani ji der û dorê a kişandî lêkolîner wer dibêjin arkeologê bi nav û deng Klaus Schmidt jî hatî vê derê. Rondkena vê derê kişand yani vê derê bin erdê kişandî de hema wekî ew jî hema wekî girê miraza aynê wanî ji 12 stûnan pêk tê û kevirê wê çıkandî û wekî tîpa te qasî wêne hatî kişandin wanî hatî xuya kirin. Lewra ji bo vê yekê wekî cêwiyê girê miraza hatî pênase kirin. Lê hîn tevrî lê neketiye. Xumûm nehatî ser. Pir zêde qeyda van dirana nehatin kirin. Tenê televizyoneke İspanyolî hatî vê derê yekî wekî belgesel dokumenterek kişandî û belkî rojnamevanek hatibe çend wêne girtibe negirtibe hewqas zêde agahî tuneyî zêde agahî berdestê me jî tuneyî. Lê em vêya baş pê dizanin ev girê keşlî dibin wê de dîrok razayî. O sürprizên gelekî balkêş di vê derê de dibin vê axêrê razayî. Em jî bi kelecan dişopînin ji ber ku derneketî holê em tenê em kanin bibêjin cîkî gelekî girîng û girêdana vê derê û girê miraza yekser bi hev heye. De aynê ew jî dişebê wekî girê miraza bi axa kişandinê ev gir pêk hatiye û gelek arkeologê bi nav û deng di serî de wekî Klaus Schmidt û hin kesê dinê vê derê wanî pênase dike. Bes wê derê bi dêw bav nebûye heta bê vê derê bikolin. Kolanina cihê wanî gelekî bi hesasî bi nazikî nêzîkî dibe. û hinekî jî ka giran dimeşiya rast. Yani dil dixwaze ku hinekî din girîngî bê dan. û hinekî din jî ka li ser bê seknandin û em jî ka bi kelecan merak dikin ka wê çi derkeve. Ji alîkî de dayîka ax cihêwarên dîrokî diparêze. Yani ji alîkî de di bin axê de bimîne yani ewlehiya herî baş û mezin yani baş û birêk û pêk bi ewle axê di bin axê de be em bizanin be erê dereke pir balkêşi girîng destpêka mirovahiyê ye.